Silav roj baş hevanno îro cîhana me bi felaketekî şiyar bû. Felaketekî wisa dikare bandor li gelek deverên cîhanê bike. Hem Japonya, hem Amerîka, hem Meksîka, hem Hawaii gelek herêmên ku dikevin li qismekî mezin ê Rûsya hemî dikarin bikevin ber vê felaketa tsunamî. Sebep çi ye? Erdhejekî bi pîleya 8.8 pêkat di kurahiya bi qasî 15 kîlometre binê deryayê de ew Okyanusa Pasîfîk ji wê derê eger pêlên behrê bilind bibin dikare bandor li hezaran kîlometre bike li pêşiya xwe. Her ku dûr bikeve tesîra wê ew qasa kêm dibe. Lêbelê herêmên nêz Japonya ye. Niha nûçeya ku min li ser vê mijarê amade kiriye dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Wekî din Banga Iraqê heye li dewleta Tirkiye dibêje hinceta PKK ji holê rabû dibe hûn êdî artêşa xwe bigirin ji Iraqê ji Başûrê Kurdistanê vekişin. Di vê naberê de MGK li hev civiye li Tirkiye. Em tev dizanin ku armanca wan Rojavayê Kurdistanê ye. Dixwazin gefa xwe ya li ser herêmê zêdetir bikin. Ji xwe beriya hefteyekî dewleta Tirkiye ket nava amedekariyan. Ha em ê êrîş bikin, ha dîsa Rojava, ha dîsa ansızın şevekî nizanim çi wan gotinên xwe ên ûcube dîsa li hev dubare kirin. Hêzên navnetewî ketin dewrê. Yani tehdîta dewleta Tirkiye tim li ser Kurdan li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Em milletê Kurd di vê dewrê de di nava cengekî mezin ya dîplomatîk de ne. Tam qedera Kurdan diyar dibe. Ne tenê Rojava jî ji bo Başûrê Kurdistanê jî wisa ye. Eger Rojavayê Kurdistanê zerar bibîne paşê dortê Başûr jî ew jî statûya xwe ya îroyîn dikare wenda bike xeterî heye. Bawerî bi dewleta Tirkiye tu car naye. Ji xwe em ê binêrin kapê vajû çawa pêş dikeve. Hevan û bi destûra we çend nûçeyê me amadekirine ji we re pêşkêş bikin paşê me rû dikare nava xwe de şîrove bike ne mesîle ye. Ji bîr nekin şikere xwe re bibin abone bibin endam jî ez gelek spas dikim ji wan hevalan re yên ku heta niha endametiya xwe jî beyan kirine û bûne abone jî hindik ma em hinek din pêş kevin vê kanalê em derxin asteya qet nebe kanalên Tirkî ve ji bo me mesela Rometê ye meselekî mühîm e. Li rojlatê Rûsyayê li nîv girava Kamçatkayê Kamçatka li wê derê erdhejekê bi hêza 8.8 pîleyan çêbû. Pêlên ewil ên tsunamiyê gihîştin peravên Kamçatka gihîştin peravên Japonyayê jî ji ber metirsiya tsunamê daxwaz ji xelkê herêmê hate kirin ku nêzîkê peravê nebin karkerên li santrala nuklerî ya Fukushima şandin malê wan beriya niha ew santrala nuklerî ya Fukushima ji xwe bibû hedefa tsunamiyê zirar dîtibû ew zerara wî dikare bandor li cîhanê jî bike ji ber meseleyên kîmyewî. Ji sala 1952 diyan vir ve yani 73 sala erdhejekî bi vîya wê çê nebiye cara ewile çê dibe. Erdhejên em behs dikin bandor li reşayî nake di nava kurehiya Okyanusê de çê dibe. Ev jî wextê diteqe weke volkanan. Hem erd dişiqite ji hev cuda dibe ew xetên fay ji hev cuda dibin. Tabaqayên erdê hene dibinê wê Pasîfîkê de dibinê avê de ew ji hev qut dibin. Jaliyê din ve jî volkan hene. Dibinê erdê de volkan jî diteqin. Weke hûn dibînin li ser erdê. Erdhej saet derdora sisiyê şevê di dema Moskova de gihîştiye 8.8 pîleyan. Ev erdhej herî bihêz e ku ji sala 52 diyan vir ve kesî nedîtiye. Erdheja herî bihêz ya 73 salên dawiyê ye. Wezareta Rewşên Bilezya Rûsya ragihand ku piştî erdhejê ji ber tsunamiyê beşek ji bajarê Severokuriskê dibin avê de maye. Xelk hate tehliye kirin. Heta niha kesî jiyana xwe ji dest nedaye. Erdhejekî gelekî mezin e. Erdhej bi xwe zerar nade lê tsunamî dibe ku zerar bide. Niha tsunamî jî di rê de ye. Mesele em di wextê dibêjin felaketa mezin niha tsunamî rabiye xwe gihandiye qismekî Japonya lê heta ku xwe bigîne Meksîkayê Amerîkayê hinek wext dixwaze. Hinekî 6 saat heta 10 saata jî ka ez nîşanê me bidim meselê. Yani hûn dibînin aliyê rastê Amerîka, aliyê jor, aliyê çepê Rûsya, Japonya, Koreya Bakur, Koreya Başûr heye. Her du Kore aliyê Japonyayê ne. Hawaii tam li vê derê tam li navenda Pasîfîkê de Okyanusa Pasîfîkê de cih digire.
Wekî din jî Amerîka Latîn heye, ji xwe dibinê Amerîkayê de, ji orê wî jî Kanada, wana hemî dikevin bin bandora tsunamiyê. Herêmê herî nêz zêdetir dikevin bin bandorê. Bi vîya we ez hema nûçeyê de jî bidomînim, niha pêlên ewil ên tsunamiyê gihîştine peravên Japonyayê. Li Japonya hîşyariya rewşa taybet hate dayîn, hikûmetê ji bo xelkê li herêmê fermana tehliyekirnê da piştî şiyariyê xelk derkete ser banên avahiyên bilind, qismekî wan bajêr terikandin, karkerên santrala nuklerî ya Fukushima'yê şandin malê wan, li benderên Hawayê jî tam orta Pasîfîkê de cih digire, qedexe hate danîn ku keştiyên bazirganî werin valakirin, ku ji cihê xwe yani cihê xwe zêde nelivin baştir e. Di heman demê de li Japonyayê ji 2 milyon kesan hate xwestin ku herêmê xwe vala bikin. Vêgavê wisa ye. Li Tokyo heta Hawayê ji Kalîforniya heta Zelandan û ji ber xeteriya tsunamiyê hişyariyê ji bo milyonan kesan hate dayîn. Çav li rêya ku pêlên tsunamiyê demekî kurt de bigihêjin peravên Hawayê ya Amerîkayê. Berê li peravên Bakurê Japonya pêleke tsunamiyê ya bilindahiya 40 santimetrê hatibû tespît kirin. Rayedarên Kalîforniyayê yên Amerîkayê bang kirin ji peravê dûr bikevin Çîn bibirin. Çîn, Filîpîn, Endonezya, Zelanda nû heta Peru, Meksika, li wê derê Meksîka tev dikevin bin xeteriya vê tsunamiyê pêlên mezin ên behrê ne şiyarî hate dayîn. Navî pir ecêb e Kamçatka ev nîv girave li rojdatê Rûsyayê cih digire. Ji wê derê erdhejê dest pê kir. Wekî din li Japonya ji bo nêzî 2 milyon kesî me gotibû biryar hate dayîn. Niha pêlên behrê bi qasî 6 metro jî hatin tespît kirin. Ev hinek bilind e, rêjeyekî bilind e. Wekî din gelek balîna li peravê avê xistin. Ew çima hatine kuştin jiyana xwe ji destane em nizanin. Ew masiyên herî mezin ên behrê xuya ye ew dengê behrê dibe ku dengê erdhejê bandor lê kiribe. Wan jî li perav xistiye. Dibe ku gelek ajalê nava yani heywanên behrê zirar bibîne ji ber vê erdhejê. Ew jî li peravan bixin. Vaya mümkün e di saetên pêşme de mirov bibîne. Yani felaket hê jî didome. Hevan we ez hema nûçiya di dorê de Serokvezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî dibêje êdî ji bo mayîna leşkerên Tirkiye yên li Iraqê tu hince tu bahane nemaye. Serokvezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sudanî êrişên li ser qadên petrolê yên Herêma Kurdistanê, êrişên li ser balafergeha Kerkûkê, parzûngehên Beyciyê wekî kiryarên terorîstî binav kirin. Me bi germî pêşwazî li rêkeftina aştiyê di navbera hikûmeta Tirkiye û PKK'ê de kiribû. Em kêfxweşin ku peymanekî wisa tê çêkirin ya jî lehvatinekî çêdibe. Sudanî dibêje êdî ji bo mayîna leşkerên dewleta Tirkiye li Iraqê tu hincet nemaye, divê êdî ji axa me derkevin. Tekîliyên me yên stratejîk û hewlên me yên hevbeş ji bo zêdekirina ewlehî û aramiyê bi Tirkiye re hene. Em dixwazin projeyên aborî bi pêş bixin, ekonomiya xwe bi Tirkiye re bi pêş bixin, bi taybetî projeya stratejîk ya rêya bi pêşketinê. Em dixwazin bi Tirkiye re derbixin asteyekî bilind. Bidin bistînin. Wekî din dibêje em ê rê nedin tu aliyan ku biryara şer yan aştiyê xerab bikin. Ev biryar li gorî destûr û yasayan bi piştgiriya merciyên olî hêzên siyasî gelê Iraqê aydê hikûmetê ye. Serokvezîrê Iraqê li ser peywendiyên bi Îranê re jî da zanîn, Îran dewleteke cîran e. Di tekoşîna li dijî terorê de piştgiriya me kiriye di dema xwe de. Me teqez kir em êrişkariya li ser Îranê red dikin, behsa şerê İsraîl û Îranê dike. Sudanî dibêje yek ji stûnên sereke yê bermahiya hikûmetê ew e dibêje Sudanî çi dibêje yani armanca me ew e hemû çekên bikevin bin kontrola dewletê ew hêzên girêdayî Îranê ne Daeş çete mete çi hene dibêje çek û silahê wan bikeve bin kontrola dewletê. Basa heştî şehbî jî dike bawer dikim di rewşekê aram de tu hincet namîne ku kom çekan hilgirin. Eger hemî
komên çekdar çekê xwe bixin bin kontrola dewleta Iraqê eger rewşekî aram çêbibe ji vir û pêve jî êdî kom îcab nake çekan hilbigirin. Niha yek ji problemên esasî li Iraqê hebûna heştî şehbî ew jî dibin kontrola Îranê de ye. Wî rojê êrişê ser avahiyekê kiribûn, dagir kiribûn. Hema qasî navçeyekî bi dest xistibûn. Tiştekî wisa heye yani darbe kiribûn. Yan jî avêtibûn ser mehkemê tam baş naybîre min. Tiştekî wisa hebû. Wî rojê min xwast ji we re pêşkêş bikim wê nûçeyê ama tiştekî ket naberê dedît nûçeyên canan lezgîntir werin nûçeyên din hinek rêza xwe wenda dikin firsend çê nebû ama ew jî meselekî girîng bû. Di vê naberî de meseleya Filîstînê heye. Ez ê behsa Rojava jî bikim hevano. Meseleya Filîstînê heye. Hûn zanin Fransayê qebûl kir. Dibêje ez ê dewleta Filîstînê qebûl bikim. Niha êdî İngîltere jî dest pê kiriye. Dibêje ez ê jî qebûl bikim. Di vê derê de li ser projeya Filîstîn İsraîlê di navbera Amerîka û İngîltere'de nakokî derketin holê. Ev siyaseta dewleta İngîltere'ye yan siyaseta hikûmeta İngîltere'ye ev jî tam ne zelale Serokwezîrê Brîtanyayê Keir Starmer wî daxuyanî daye sinyala guhertineke dîrokî ya di siyaseta derve ya li hember İsraîlê de da dibêje eger li xezayê agirbespêk neyê çareserî neyê dîtin em ê dewleta Filîstînê nas bikin dibêje İngîltere. Xwazî tiştekî wisa ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Kurdistanê jî bigotana. Evidî ji bo me tiştekî pir mühîm e yani em pir hestiyar dibin. Bifikirin ku rojekî İngîltere bibêje dewleta Tirkiye gav avêt gav navêt em ê dewleta Kurdistanê nas bikin. Vaya tim daxwazekî dilê me de ye. Mesele sirf ne tenê Rojavayê Kurdistanê ye, temamê Kurdistanê. Em hêvî dikin dor were me jî. Bawerî bi dewleta Tirkiye tune hevano. Niha Serokwezîrê Brîtanyayê Starmer wekî din çi dibêje di demekî de ku çareseriya du dewletê dibin gefê de ye dibin tehdîtê de ye êdî dema wê hatiye ku em bikevin nava hereketê. Serokwezîrê Brîtanyayê piştî civîna awerte ya kabîneyê di axaftina xwe ya televizyonê de peyameke pir zelal da İsraîlê. Eger İsraîl ji bo bidawîkirina rewşa awerte ya li Xezayê gavên berbiçav navêje em amade ne beriya civîna lijneya giştî ya Netanyahûyek bî ameha îlonê Filîstînê weke dewletekî serbixwe nas bikin. Weke Fransa yani daye pê Fransa. Bi dehan dewletên din yên Ewropayê hene Filîstînê nas dikin. Bahsa rewşa Xezayê dike divê êşa li Xezayê bi dawî bibe. Serokwezîr balkişan ser aliyê mirovî yê biryara xwe jî di derbarê rewşa Xezayê de got niha xelkê Xezayê di nava êşeke pir dijwar de ye. Em zarokên birçî dibînin. Em zarokên ku di nava rewşekî pir xerab de bê hal ketine nikarin li ser piyan bisekinin em wan dibînin. Divê ev êş bi dawî bibe. Ev ultîmatûma dîrokî ya Starmer di demekî de hat ku hikûmeta Brîtanyayê eynî rojê ragihandibû wan yekem alîkariya xwe ya esmanî ya ku nêzî 9 milyon sterlîn e gihandine Xezayê. Yani ew qasa bahsa alîkariya Xezayê dikin bahsa 9 milyonê dikin. 9 milyon hûn zanin çi qasî ye mamosteler? 9 milyon perekî pir hindik e. Yani bütçeya 9 milyon eyb e yani. 9 milyon eyb e yani merû qet naşîne jî. Merû nade şexsekî jî. Erê wallah. Bahsa tiştê wisa dikin. Yani eynî pirsî ji Donald Trump jî kirin. Donald Trump di balafirê de dema vedgeriya rojnamevanan jê pirsî got hevjîna te fotografên tî û birçî zarokên tî û birçî yê Xezayê dibîne ya nabîne? Donald Trump dibêje dibîne herkes dibîne. Rewşekî pir trajîk heye, rast e. Yani wisa mîna henekê xwe bi meselê bike. Ê ku rê li ber vê meselê kir ew bû. Rê vekir ew bû. Ê bû sebeb jî Donald Trump bixwe bû. Mesela Xezayê de. Tabî Hamas bikaranîn. Hamas jî herkes her tiştî zane ama niha jî rabûne henekê xwe pê dikin. Velhasıl
madem zarok birçîne teqeta wan tune bimeşin jî dikarin alîkariyekê pir ciddî zêdetir bigînin wê derê bi balafiran yan jî biçin wê derê ji wan re van dewletê ku em behs dikin eger bixwazin di nava 2 saetê de dikarin xezayê temamî ava bikin ya. Vana henekê xwe dikin ya. Plan û projeyê wan hene tenê wisa tribûnan dilîzin. Em warin ser meseleyên xwe hevano. Me meseleyê xwe Bakurê Kurdistanê ev tekiliya me ya bi dewleta Tirkiye re niha ez nûçî heme bidomînim. Me çi gotibû Millî Güvenlîk Kurulu yani MGK îro li hev civiya em jê re dibêjin li jineya ewlehiyê ya Netewîya Tirkiye civîna xwe ya çaremîn îsal îro pêkitîne çar care îsal li hev dicive. Mijarên sereke pêvajoya çareseriyê ye, rûdanên li Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê ye. Ev MGK îro bi seroketiya Recep Tayyip Erdogan li Enqerê dicive. Ez bawer dikim tam di vê saetê de jî li hev civiya ye saet yek li gorî saeta Ewropayê. Na saet em binêrin saet sesiya da divê bicive. Tê texmînkirin ku di civînê de gavên ku di pêvajoya çareseriyê de hatine avêtin heta niha wê werin nirxandin yani hereketên Aliyê Kurdan wê werin analîz kirin li ser guftûgo were kirin li ser mijarên temamkirina danîna çekan şopandin raporkirina danîna çekan wê were guftûgo kirin mirovê wan jî belkî çûne di wê merasimê de cih girtine çawa tevgeriya Aliyê din ka dewleta Tirkiye ji Ewropê ve dikare çi bike ew ê li ser wê biaxivin di civînê de. Ez bawer dikim ku kêmasî heye di mantiqa dewleta Tirkiye de ev pêvajo ji ber ku dualî ew nikarin tenê weke efendî li rewşê binêrin ka tevgera Kurd çawa hereket dike kîjan gavan davêje û ew jî wana bixin bin kontrolê û not bikin temam pêvajo pêş ket Tirkiyeyeke bê teror pêk hat rewş ne wisa ye hevan na. Cemîl Bayik vekirî got. Ji Ewropê ve êdî komên ku çekan biçin bişewitînin tevlî merasiman bibin tune ye dewleta Tirk mecbûr e ji zimanê zikmakî bigire heta pergala perwerdeyî hemû mafên netewî ê milletê Kurd nas bike. Heta ku nas neke tu gav nayê avêtin, tu çareserî çênabe, Tirkiye tu car ji şîddetê jî nafilite. Şiddeta ku îro li cem dewleta Tirkiye heye ji Kurdan nayê. Sedem nekurdin. Di mantıqa civaka Tirkiye de şiddet heye. Hevû dikujin, ji hev nefret dikin. Şiddeta ku îro AKP li hev mer CHP pêk tîne terör e. Ev terör sebeb ne emin. Şiddeta ku dewleta Tirkiye li Kurdistanê pêk anî terör e. Veya sebeb ne emin. Yani Kurdan çek hilgirti bajî hil negirti bajî dewleta Tirkiye şiddeta xwe pêk danî. Fethullah Gülen çek bikaranî. We qet nedî terora ku li hember hevû du pêkanîn. Li ser wê pira Îstenbolê hevû du serjê kirin, pira da avêtin û hevû du perîşan kirin. Eskerê xwe serjê kirin ya bixwe. Derketin ser tankan. Va şiddet, va terör me sebebî Kurdin. Veya ji sîstema we ya perwerdê tê, veya ji mantiqa we tê, êrişê we li ser CHP ew aqwasa însan di hepsê dane ji ber nebûna azadiya fikr û raman veya hemî Kurdin na. Ji ber vê yekê Tirkiyeya bê terör tu car nabe. Tirkiye heta ku ev mantiqa we sax be, heta ku ev hişê we hebe, Tirkiye wê tim bi terorê re rûbirû bimîne. Ama ne terora Kurdan. Terora we ya navxweyî. Ez ana ji wan re bi kurmancî dibêjim û fehm jî nakim. Hevano mesele ne Kurdin yani. Mesele mantiqa wan e. Ême em milletekî helîmin, milletekî sakînin. Tenê mafên xwe yê însanî dixwazin, bi wan re jiyan bû nebû xatirê we em ji xwe re jiyanekê cihê cuda dikarin ava bikin. Qirara wî jî em nikarin bidin. Nesla nû ya Kurdan qirar dide. Em îro însanên şêst heftê heştê salî di şûna nesla nû de nikarin biryaran bigirin. Ew bixwazin li ser erdê xwe li Mezopotamyaya kevin, li gorî urf û adetê xwe, li gorî yasayên xwe yên navxweyî civaka xwe bijîn, ew
قرار دادن بخوازن جهه بن جهه بن بدیت yani آنها dünya alem ketiye navberi dünya ketiye navberi ji bo Kurdên nûjen Kurdên modern Kurdên pêşketî ê Rojavayê Kurdistanê bi civaka herî başketî civaka herî çawa bêjin ji medeniyetê para xwe negirtiye wan re dixwazin jiyanekî hevbeşa ve bikin yani mîna zewacekî bi darê zorê ya zewacekî bi darê zorê em tim bûne şehed hevû du nagire nemimkün e yani li Sûriyê ji bo yek dewlet yek hikûmet yek artêş çê bibe pêdivî bi mucîze heye mantiqên dijber hene anha li Rojava mantiqên dijber doh me behs kir bi Ronî Rihara Mazlûm Ebdî fermandarekî Wisa ye ku bi şervanê xwe re li hember colanî û şervanên wî li dehan devera şer kirine şerê wan ji ber çi ye ji ber şerê mantiqê ye ji ber şerê hişmendî ye tiştekî parve nekin tune ye li ortê tenê şerê îdeolojik bû navbera wan de herkes dixwast xwe biparêze İyê êrişkar colanî û hevalê wî bûn dibin navê El-Qaîde de El-Nusra da dibin navê Daişê de dibin pir nava da hatin êrişê Rojava kirin êriş dikin dixwazin îdeolojiya xwe li wê derê bikin serdest ne tenê bi destxistina ax û erdê jî îdeolojiya xwe li wê derê dixwazin bi cî bikin ji bo vîya wan jî belkî 50,000 hevalê xwe daye dane kuştin ji bo vîya ê wan jî maneviyetê wan hene sirf ji bo vê olperestiya xwe îdeolojiya xwe bidin bicî kirin ama nebû çima çünkü Mazlûm Ebdî û hevalê xwe jî ji bo xwe biparêzin ji bo nekevin bin tesîra wan şer kirin herema xwe parastin milletê xwe parastin îja aniha dawiya dawiyê de qederê ewanîn cem hev ê ka em binerin çawa dibe bi hevra jiyan mümkün ba ê çima şer kirin madem wisa ye madem dikaribûn bi hevra bijiyane çima şer kirin mesele Esad bû na mesele ne Esad bû pir xweş tê bîra min wextê ku êrişê Rojavayê Kurdistanê kirin heyetekî Rojavayî çû cem El-Nusra xwest hevdîtinê pêk bîne ji wan re got hûn jî muxalîfin em jî muxalîfin hûn jî niha dixwazin xwe biparêzin li hember Esad em jî werin em bi hev re hereket bikin em êrişê hev nekin ew heyeta Rojavayî serê wan hat jêkirin bizanin ji aliyê El-Nusra ve hevalên colanî ve ev jî peyamek bû ji bo Rojavayê Kurdistanê ê di şertekî wisa de em nikarin daxilî wan bibin yani zora me diçe ancak ew daxilê nava mantiqa me bibin bi tu şiklekî yani nabe ana Rojavayê Kurdistanê yani bi serdestiya jinan tê birêve birin Sûriyeyê ku em dixwazin li wê derê jî serdestiya jinê divê hebe yani ev ji vê yekê taviz nayedayîn yani nemimkün e ev mesela me yekê temam e niha serokê Amerîkayê Donald Trump jî dibêje di derbarê Putin de wê 10 roj muhlet daye Rûsyayê da ku bi Ukraynayê re peymana aştî îmze bike Donald Trump her wiha da zanîn ku eger peyman çê nebe ew ê cezayan li ser dayne ser Rûsyayê Trump dema ku ji Skotlandayê vedigerî Amerîkayê di balafirê de bersiv da pirsên rojnamegeran dibêje 10-12 rojan ez wext didim Rûsyayê bila peymanekî aştî îmze bike wekî din eger neke em ê Rûsyayê ceza bikin êdî em bindirin Vladimir Putin bersivekî çawa wî bide wî hevano ev meselekî ya din jî hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê ragihand ku çekdarên nenas ku em zanin wextê ku nenas be sedî sed bandora dewleta Tirkiye li ser wan heye li Dêra Zorê du êriş pêkanîne di encamê de kesekî jiyana xwe ji dest daye du kes jî birîndar bûne em zanin ev 3 hefte ne dewleta Tirkiye ketiye nava faaliyetê ji nû ve
êrişê ser deverên cuda dike hem derdora reqa tebqay û ew hem heremên ku dibin kontrola hikûmeta demkî Colanî de ne ji wê derê ve êriş dikin. Bi taybetî êl û eşîrên Ereb sor dikin. Anha tenê armancekî dewleta Tirkiyeyê ye. Mesela ew qasa feqîr in, aboriya wan ser û bin biye, millet ji birçiya dimire li Tirkiya. ê ku ana hevalê ku li Bakur me temaşe dikin, merû mereq dike ew qasa pereşkudî bînin, kar û karûbarê wan heye, tunê, her tişt pir biha biye. Mesela ji van problemê xwe re çareserî nabînin, dijberiya Kurdan dikin. Bi vî halê xwe perîşan radibin biryara şerê li hember Kurdên Rojava dikirin. Niha dewleta Tirkiye dest pê kiriye li Bakurê Kurdistanê li petrolê digere. Ev qîmetê me ne, qîmetê me ser erdê bin erdê ne. Êdî em bi dewleta Tirkiye re bibin yek eger em bikarin ji van qîmetê xwe fayde bibînin ne mesele ye. Ama gelo em ê bikaribin fayde bibînin. Dewleta Tirkiye dîsa dizî û talanê bike, mal û milkê me, dewlemendiyên me yên ser erdê, bin erdê, mîna petrolê, mîna daristanan eger bibe bixe xizmeta karsazên xwe, karmendên xwe ên Tirkiye yani dîsa tişta ji me re dimîne feqîrî ye. Yani mafê me ên netewî were naskirin jî têr nake. Dibe aramî hebe, aramî. Dibe dewlemendî jî hebe. Yani eger yani hûn qebûl dikin eger dewleta Tirkiye tenê mafê we ên netewî nas bike, zimanê we nas bike, perwerdeyiya we nas bike ama mêtîngerî hebe. Yani dewlemendiyê we dagir bike, bidize bibe. Merû qebûl dike vê yekî? Merû qebûl nake. Yani hemî bi heva girêdayî ye. Mêtîngerî, dagirkerî hemî bi hevan e. Ez xatir ji we dixwazim hevano ji kerema xwe re ji bîr nekin, bibin abone û her wiha biecîbînin vê kanalê em bi hev re mezin bikin. Zemîna bi tenê ku merû bikaribe bi rêya wî xizmeta civakê bike ev e. Bi hêviya rojê xweş, azad, hevano, dem baş.